Ev gund gunde çule anci ced bejin juli navê têwataya xweşik. Ev gund di 140 sal berî ana hatiye avakirin li ser destê mala Xedir Axa. Ev gund li başûrê Amûdê 5 heya 6 kilometre dikeve. Ji xwe di vî gundî de gora şehîdê navdar ê Milan Nawaf Hesen istişhad am 1948 Mekiştî li ser gundê çûlê evê li başûrê Amûdê dikeve 5 kilometreyê di 140 sal berî ana hatiye avakirin. Gundekî kevnarê ji xwe ev gund gundê Milan e ser destê mala Xedir Axa hatiye avakirin û heya ana wek dibêje gundekî baş mezin e nêzî 100 malî tê de yê hejmara şînatiyê wê 500 heya 700 dibe got bigê 1000 mirovî jî tê de ama taybet kêm mane gelek piştî vê şewreşa agoçiyê bûyî bandor bûne taybet xordan û malbata geleka jî berê xwe dane Ewropayê. Ji xwe ev gundê hanê gelkî pispor di aliyê çandiniyê de û kedîkirina dewaran de bi taybet di aliyê çandiniyê de ev gund pispor çandiniya a havînê wekî xiyar û dikarbî ji çê bexçeyê got havînî çê dibe pîvaz bê xiyar bi becan bi îsod îsotê mihemera bi her tiştî de ev gund pispor e. Heya anan hat dibîne wayî li hane wan e ev jî ji xwe dewarin wek dibêje ev gundê çûleyê ji xwe li qibleyê wê beylesan dikeve bibûnîne ew jî li başûrê wê beylesan dikeve Mêrdînê ji cê xuyayî